Gundê Êlecaxê li rojavayê bajarê Kobanê dikeve bi 35 kîlometra û 3 kîlometra dûrî rojhilatî çemê Ferat dikeve û 20 kîlometran dûrî sînorê Bakurê Kurdistanê ye. Gundê herî kevn e li rojavayê Kobanê. Jê pir gund derketine wek digot çax vedayî ev gundaya. Girek pir kevnar lê heye bêtirî 500 malî ne di vî gundî de û 3000 neşteciyê gund in hemû Kurd in. Karê çandiniyê û xwedîkirina ajalan dikin û jê re tê gotin gundê Berçemê Ferat. Piştî krîza Sûrî bi xwe gelek gundî jî mixabin derketin ji gund wek wê wek hemû gundên Rojavayê Kurdistanê û Sûriya. Ev agahî gihiştin me ji hêla birêz Mihemed Salih Îbrahîm û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdallah Kolo parêzer im ji devera Dirbêsiyê silav û rêz ji miletê me re yê gundê Êlecaxê û hemû Kobanê.